Salavgelî hevalan. Werin îro jî em li ser qadê bifikirin, hesabê qadê em çawa dikin û ji bi xwe qad bi xwe çi ye. Pênasa xaxê qadê em dikarin vîya wayî bikin, pîvana berfirehîya rûbereke dualî ye. Rûbereke dualî, pîvana berfirehîya rûbereke dualî. Weke mînak destmeta karek hebe, em bi vîya wayî dikarin vê heybera dualî an jî qada dualî bibînin. Ji ber ku kêlekên wê hemî wek hev dirêj in, em dibêjin a cara a. Ew jî dibe a kare. Çarçîgoşe da a û b ne wek hev e, ev kêlekanan ne wek hev e. Ji ber vê yekê, dîsa em dibên a û b ji bi xwe yek e, tek ferqa wê a û b ne yeksan e û weke a b dimîne a b. Yani vê derê pênc bûya, vê derê deh bûya, ê bûya pênc e. Heke metre qare dewiya me, metre dewiya me ê bigot bûya pênce metre qare. Heke kîlometre dewiya ê bûya pênce kîlometre qare. Aliyê din de daîre. Daîrê de jî tiştekî wisa ye, çemberek e, hema hundirê wê tijî ye û daîrê de dema ku em dixwazin bînin em nîv çapê gerekî bizanibin û hejmara piyê heye, hejmara piyê. Va hejmara nirxê wê sisê xal çardeh an jî weke sisê tê girtin. Em vîya bi re karê ve yanî bi nîvçap bi kara nîvçapê ve dikin, em vira dibînin. Zatî bi xwe di vîdyoya me re hecîm de jî me qala vîya kiribû. Di sêgoşe de dema ku em dixwazin bimînin vê sêgoşeyê de dema ku em dixwazin bibînin em nîv vê kêleka li jêr bi dirêjayiyê ve çar dikin. Dema ku em vî karî dikin, niha me a û h bi hev kir, ew mîna qarekê tê xwanî ne wisa an jî mîna çarçîgoşekê tê xwanî. Hema em bi dudiyayê jî parve dikin. Ji ber ku va sêgoşeyê em bi dudiyayê jî parve bikin. Dibiçe a h du du. Zatî va yek par di du vîya nîşan dide. A h du du. A h dirêjî ye, a h du du. Bi vîya wayî em qadê hesab dikin. Hesabê qadê ew qas in. Em bêjin vê derê de bira reya me du e. Ê biçe du cara du çar pî. Yani qada me çar pî ye. Em bê 2 metre çar pî bira re 2 metre be. Çar pî metre qare dibe. Em bê bira a çar bibe. Bira b jî heşt bibe. Heşt metre be bira. Çar cera heşt 32 metre qare. Alana me vî hesabiye. Çarçîgoşa kare me qada vî jî vî hesabiye. Vê derê bira santîmetre be. Bira 1 bira 2 santîmetre be. Vira jî bira 2 santîmetre be. 2 cara 2 4 santîmetre kare. Ev jî bû çi? Bû qada kareyê. Sêgoşa me bira vira heşt bibe. Heşt santîmetre be. Bira vira jî metrek bibe. Em ê newên heşt cara yek parî dudiya ji ber ku 1 santîmetre 1 metre ye. Dê em şer bikin, dê em vê metreyê vegerînin santîmetreyê. Em çi zanin? 1 metre 100 santîme. Em vîya zanin. Heke wisa be, heke wisa be 1 metre em gotî zatî 100 santîmetreyê. Yani vira 100 santîmetre. 100 santîmetre. 100 cara heşt dike heşt
سانتیمتر کاره به دودیا و پار بکه دکه 400 سانتیمتر کاره 400 سانتیمتر کاره دکه وی آوایی ام چر دکن وی آوایی ام کاره ام قادا سێگۆشەی دبینن و حەساو دەکەن ئەم ڤیدیۆیش دەفرەدا بقەدێنن قەس بەسە ji bo kadê jî em ser kadê re û qeskandayê derbas bû bes e em ê di vîdyoyek din de qala hîna tiştên din bikin vêga vê xatirê we li xwe baş binêre.